Di roja duwazdemîn de ji operasyona Merteleferatiya ku artêşa Tirkiye di hindirê axa Sûriyê de li bajarê Cerablisê dest pê kiribû. Îro hêzên opozisyona Sûriyê bi piştevaniya tank û firokeyên artêşa Tirkiye, dirêjahiya herêmên sînorî di navbera Cerablis û bajarê Erraî de ji dest rêxistina Daişê derxistin. Jêderên leşkerî Tirkiye tekezkirin ne. Rêxistina Daişê li ser tevahiya sînorê Sûriye û Tirkiye di heyama operasyona Merteleferat de têkçûye. û danezanîn ne ku hêzên opozisyonê û artêşa Tirkiye 14 gundên sînorî li başûrê Rojhilatê bajarokê Erraîyê bi ser bakurê gundewarê Helebê ve kontrol kirin û rêxistina Daişê ji wan herêman vekişiyaye. Li gorî heman jêderan, piştî vê operasyonê aniha korîdoreke ewlehiyê bi kûrbûna 5 ta 7 kîlometran li ser sînorê Tirkiye li aliyê Sûriye ava bûye. û amûrên bi ser hikûmeta Tirkiye ve tekez dikin ku tevahiya herêma di navbera Cerablis û Ezazê de ketiye bin kontrola hêzên opozisyonê yên ku artêşa Tirkiye piştgiriya wan dikin û piraniya herêmên din yên li nêzî sînorê Tirkiye di dest hêzên Sûriya Demokratîk de ne. Herûsa beşeke biçûk jî ji sînor li parêzgeha Ladiqiyê di dest lîwayên artêşa Azad de ye. Ev pêşveçûn hatin piştî 12 rojan ji destewerdana artêşa Tirkiye bi beşdarbûna hin lîwayên opozisyonê di axa Sûriyê de û li gorî gelek jêderan. Piraniya hêzên opozisyonê li herêma Cerablisê yên ku Tirkiye piştgiriya wan dike, ji pêkhateyên Tirkmenan in û ew kontrolê li ser tevahiya herêmên sînorî di navbera Cerablisê û Ezazê de dikin.